Navê min Xelef Mehmûd ez ji Zaxo hatîm ez aware bûm sadma ez Sinûnê ez kêfxweş bûm gelekî ez vegeriyam û divê êzidî jî îro hemû vegerîn ev cihê me ya em 10 sala jî li kampa de man her lazim e vegerîn ez çendî zû em vegerîn ji me re çêdir ev cihê me em bêne ser cihê xwe ser şixulê xwe weke berê şixulê xwe bikin û xêr hatina xwe dikin rêya baş bû ya min îşkî xweş bû rê a xweş bû bes Sêdara Iraqê a mehwerê ê Bedrîkê nedihêla min em derbas derbas kirin bes got ma illa hûn sedê re çin. Nehêla min baxilî Mûsil re bên em hane sedê Quwatê Suadî li wê derê bû got ma hûn vegerîn rê li vir nedane me got ma hûn çin li Mûsil re. Em hatine wê derê wan got ma hûn sedê re çin. Ev erqela ji me re çêbû. Sê çar saetan min li wir erqelandin yekî min şandine ba yekî. Ew erqela ji me re çêkirin wekû do rêya xweş bû hatin û êzdî gelek dihatin. Bes me divê rêya beravê ev nêzîktir e bi zehmet e ji aîla wan re me divê ev ji alimê re vekin vê rê. Ev dûr e û Mûsil re bi zehmet e û kîtab di roja çê dibe û wextê hatinê jî mehorê Kurda jî erqela wisa ji me re çê nekir hatin. Bes muşkila me û sê dera Iraqê û ew ji wê sê saetan me erqilan bes wan jî derbas kirin Mûsil re. A me divê wê muşkilê hel bikin ji Êzdiya re gelekî li wê derê sekinîn û heke vê riya an nêzîk vekin hîç gelekî çêdir e. Em gelekî kêfxweş in îro vegeriyan. Em vê sibê saet 5 em ji Zaxo derketin teqrîben saet 3 em wesilîne Sinûnê em geştine Sinûnê. Wextê ev Muşkila teyara li wir jî lîdan li vir jî lîdan bes her alem vedigeriya heke lîdan jî duhî barî bihîst bûn ke lîdayne bes her xal xelk vegeriya vê fedirê alemê gelekî vegeriya kitaba jî re çêkin alem hemû dikarin. Ez bi geleka zanim ez li kampa Bêrsê bim ez bi geleka zanim cizê 400 malî jî pî zanim heke dikarin wê vegerîn li van roja de. Ez bi geleka zanim ku qesf hebê jî Ez bijim eger gund de jî da îhtîmal her vegerî xelk birin. A li wê dirê az û şixulek nîne û kampa zehmet. Vê îşê de û şixul nema. Eger hat ne vê dirê her wê şixulekî xwe li cihê xwe dikin. Eger ez li mala xwe dim eger min çi şixul kiriya ez ê meîşeta xwe bikim. Çadirê dim û şixulek şixulek li çadira de nabe. Şixulek li wê dirê nabe. Eger hinekî ke bûstanek çand bê bes ma aîle wî hebê. Neferek û du nefera bûstan jî nayê çand. Xwedê me divê êzdî hemû vegerîne ser cihê xwe. Hemû lazim e vegerîn û me divê zû vegerîn bêne ser cihê xwe û ev der jî re cihê wan e ser şixulê we cihê wan e vegerîn zû çêtir e. Na elhemdulillah em natirin tiştek nîn. Ez spasiya we dikim memnûnê we yî me.